دیوید هنز رجدا کو درێژ بمەشیتن نەک تەنێ ji bo xizmeta civakê belkî ew rêveçûnê weke çareserî jî dibîne. هەبوونا خزمەت و ئارمانجان بەشێک ji pêwîstiyan bû dema ji Iraqê vegeriyam û min leşkerî li Iraqê li paşxû hiştî. Hênz leşkerekê dêrîniyê şerê li Iraqê ye lê niha ew kesek cuda ye. Ez li gel rastiya xwe dijîm, lingekî min ji yê dî kurtir e, ji ber birîndariyê ye û destê min bi temametî kar naket. Hêz dibêje dema ew digera nûbedariyê bûn, trombêla wan rastî peqîna bombeya çandî li Rexêncadê hat. Min hest bi êşa destê xwe kir. Ez neşiyam tiştekê bikim heta ku hindek leşkerên dî bi trompêleka dî hatin û dikirine qîrîn û min hez kir ku tiblê min bi destê me ve nemayne û destê min yê çepê rawesta û min neşiyan bilivînim. Hênz yek ji wan kesa bûn ku bextê wan baş derket. Li gor Wezareta Berrevaniyê di şerê li Iraqê de ji sala 2005 heta 2011 861 leşker birîndar bûn û 196 leşker jî hatin kuştin. Yek ji kuştiyan Kilay Kurê Patrick Farr bû. Ew 21 salî bû dema li Iraqê geryaneka nûbedariyê dabû hat kuştin û Farr bi kuştinawî zanî. Têkilî bi hevalekê xwe yê leşker radanî da ku pêzanînên zêdetir bizanî. Hevalê min ji min pirsek ecêb pirsî û got bo şewtandina wî hestên te çi ne? Ez li ser wî tu carî bi kilê re neaxivîm. Lê min got tu bêjî ew sûcdarê kurê min e? Got belê ew kesekî pir xerab bû. Ez bi şev û roj hezra kurê xwe dikim. Dema min nûçeya Jeneral Suleymanî bihîst min hest bi coreyekê edaletê kir. Suleymanî rasterast berpirsê kuştina kurê min e. Berpirsên Emerîkî dibêjin Silêmanî fermandarê Supayê Qudsiyê Îranê bû. Ew bûye ku çekdarên Iraqê fêr kirîn kanê çawan bombeyên Rexêncada biçînin li dijhêzên Emerîkî. Ez dibînim gosaziyên istixbaratê, Wezareta Derve, Wezareta Malî, Wezareta Dadê her hemûyan bi hev re kar dikir û bi salan pêzanîn kom dikirin heta got pêzanîn bi dest xistin û serok jî biryar da. Bi dîtina min biryara wî ya kuştina Silêmanî tiştekî rast bû. Lê neku hemî Emerîkî wiha difikirin. Meşên li dij tevgeriyanên Trump hebûn. Ew dibêjin Trump Amerîka ber bi metirsiya şerran ve dibe. Gelek demokratî jî dibêjin ew bi kuştina Qasim Silêmanî dirrihet bûne. Lê hindek dibêjin serokî biryarek bilez ji aliyê xwe ve daye bê ku pirsa Kongresê bike. Divê em dev ji şer û helwesta vê rêveberiyê berdin. Ew ecêb e. Ji bo serok jî bêje, o, ez bi rêya tweetê pêzanînan didim we. Ne, ev ne ew rêbaz û tevgeriyane ye ku damezrênerên me di Destûra Amerîka da hêz dane koşgaspî, da ku diwarê ewlehiya netewî û Kongresê da dahatê terxan bikin û şeran ragehînin û wekû din. Dema ku dûberiyek bihêz di nava siyasiyên Emerîkî de heye, hênz peyvên hişyariyê dide. Ez dibînim ku hindek Emerîkiyên li welat zêdetir ji dijminên derve dijatiya Amerîka dikin. Lê divê bêta zanîn ku ew kesên li derve dijminên Emerîkiyan yên herî xirabin. Qasim Silêmanî yek ji wan bû. Hênz û Farr wiha dibînin ku bi kuştina Silêmanî dê cîhan zêdetir ya bi ewle û tenabe.